Ew ya temaşey berhemê destê xwe diketin ku bû demê sê heyvan e kar li ser kirî. Zozan Cemîl kiçeka bajêrê Dihokê ye. Ew ê ji pêngava êkê dest pê kir. Niha bûye xudan dirîngehekê. Karên destê xwe di bazarê jinên xudankar de li Dihokê nîşan dan. Ku em şên şûlekî beyne nav mala xwe, eyala xwe, dema me kirî û em bûyne xudan mehel û şûl û ku em şiyan şûl keyn û yanî me gel îstîfada jê dîtî û. Rahêner bûm. Min pênc mutederib hebûn. Fêl bûn yanî weke ew bi xwe dişên bi xwe salonê vekirîn hindek ji wan yanî yê mihawlat kene bi xwe bine xidan şûl û xidan xidan karê xwe beşekî gelekî baş e. Ev tişte dê bîte wek harîkarî jim şêt harîkariya hevjînê xwe biketin. Jinên xudan ezmûn di biyavên ciwankariyê û lênangehê de Şiyayne bi rêka xulan, delîveyên karî bo kiç û jinan di vî bazarî de peyda bikin. Ez bi xwe rahênerê Şemalka bûm. Min pênc qutabî hebûn, her pênc afret in û ew minezime dema afreta diket. Bo hindê da ew jî bişin karekî bikin û ser pê xwe rawestin. Em xweşhal în ku ev rûke em şiyayne çendîn afretên Dihokê ku mifadar bikeyn ji projeyê me li jêr dirûşmê pêzkirina rolê afretê di warê aborî û civakî de. Piştî borîna çendîn xolên rahênanên pîşeyî ku di warê cuda cuda de ev afretê he bûyne xudan şiyan, şiyayne herêk ji wan bi xwe bişêtin pişti ser xwe best û bişêtin biznizekê birêvebed, karekî birêvebed, bîte xudan kar. 27 jinan li ser destê çar jinên rahêner beşdarî vî bazarî kiriye. Ew jî di biwarên lênangehê û dirwarê û pertûkfirotinê û ciwankariyê û karên destî de, wekû çêkirina şemalkan ku dê bîte rêxweşkerek li malên xwe di bazaran jî de berhemê xwe bifiroşin û debara jiyanê bi xwe zarûyên xwe peyda bikin. Peyman Berwarî Var Media, Duhok. Di mahîk axiftin ya varê ye.